Di dema dawî de gefên ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêde bûne, nexasim piştî ku Rêveberiya Xweser û Kampaniya Delta ya Amerîkî girêbesteke berhemdayîna petrolê bi hev re îmze kirine. Siyasetmedar Ekrem Hiso bawer dike ku gefên Tirkî niha di asta herî jor de ye, lê doseya Rojhilatê Deryaya Spî Tirkî asteng dike ku gefên xwe pêk bîne û êrîşan bi ser Bakurê Sûriyê de bîne. Rewşa Tirkiye, aloziya Tirkiye di hindir tê de, ji aliyê aborî de, ji aliyê siyasî de ev muarada siyasî a neh derketiye. Rewşa Tirkiye xerab a li siyasî û leşkerî li ser Rojhilatê Derya Spî, li Yonan, li Yemenê, li Libnanê, li Lîbya ev dêlek astengîk pir mezin li pêşiya rejîma Tirkiye û derfetê nade ki van hewldanê xwe bi cî bike. Şirovekarên siyasî dibêjin ku piştî girêbesta petrolê ya Bakurê Sûriyeyê, Tirkî ev girêbest weke erêkirineke siyasî ji bo Bakurê Sûriyê nirxand û ev yek di civînên sêkoşe de bi Rûsya û Îranê re hate binavkirin ku gef e û nayê qebûlkirin. Her gavek Kurda gotê avêtin çê ev girêbesta di navbera Qesedê û Amerîka de çêbû yan jî ew ew bizava dîplomasî ya Mesedê bi Li Ewropayê û bi taybet bi Rûsan re bi rastî jî Tirk ketin em karin bêjin ket heyrekê de bi xwe re. Nema dizanîbû çi bike. Fa em dizanin roj bi roj ew gef zêde dibin. Di nerînên şêniyên Qamişlo jî derbarê gefên ser herêmê ne dûrî nirxandina siyasetmedara û şirovekara ye. Nerîn ev e ku Tirkî bihaneyan digere da ku êrîş bike. Û dixwaze aloziya Tirkî navxweyî bi pêkanîna êrîşan bala welatiyên Tirkiyeyê bikişîne. Dewleta Tirkî yanî ketî rewşa dawî de a di nava şerê di nava xwe de di nava xwe de derdixê ji dervî bajarê xwe. Mesela hicet e awa em xwedê em dewleteke kurdî em li Efrîqyayê jî çêkin ew qebûl nakin. Gelên Bakurê Sûrî bawer dikin ku rola Tirkî di aloziya Sûrî de pir neyênî ye û ew rê li ber çara siyasî digire. Yanî teşebuh heye di navberê xîtabê Tirkiye û nîzam û Îranê jî xîtab muteşebih in. Naxwazin ev mentiqa, ev herêmna pêş kevin di milî aborî de, di milî siyasî de, di milî polîtîk de. Her wiha jî tim dixwazin pirsgirêka çêbikin. Gefên Tirkiyê li ser Bakurê Sûriyê zêde dibin û nexwastin piştî girêbesta petrolê. Mabûna Amerîka li Sûriyeyê heya çara siyasî doza gelê Bakurê Sûriyê ye. Nexasim ku piştî ezmûna vekişandina Amerîka ji deverên Bakurê Sûriyeyê yekser Tirkiyê êrîşî wan devera kir, mîna Girê Spî û Serêkaniyê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.